دچنا انقره بۆی دووەم ڕۆژ جڤینا شاندا سەربازیە ئەمریکا دگەل وەزارتا بەرگریە تورکیە دەربارەی ئاواکردنا ناوچەی ئارام لە سووریێ دەست پێکریان وشێکە هەنێما عومەر سۆنمەس جە ئەنقەرە دگەلمەدێ عومەر دەماتە باش بێ جڤین دەست پێکرێش بۆی دووەم ڕۆژ زانیاریên زێدەتر vê derbarê دەچنە ji ber ku niha mijara Rojavayê Kurdistanê ketiya rojevê de û bûye mijareke giring bi taybet navbera Tirkiye û Amerîkayê de. Belêdem baş adila ji bo avakirina li Bakurê Sûriyê herêmeke wile hevdîtina şandeyên Amerîkî yên leşkerî û her wiha şandeya Tirkî li paytexta Tirkiye li Enqerê li Wezareta Bergiriya Tirkiye îro di roja duyem da îro di saet 10:30 da dest pê kir. Hevdîtin do dest pê kiribû civîna her du şandeyan do saet 10 da dest pê kiribû lê belê du encam nedabû heta derdora şeşem berdewam kiribû û biryar hatibû standin ku ji bo roja duyem yanî ji bo roja îro jî berdewam bike ev civîn ev hevdîtin jî îro di saet beriya saetekî teqrîben saet 10:30 da dest pê kir li Wezareta Bergiriya Tirkiye. Mijara herî sereke babeta herî sereke adila wekî ku te jî got ji bo avakirina herêma ewleyî lewra Tirkiye ev demekê piştê ku civîna civata asayişa netewî ya Tirkiye MGK'yê de biryar girtibû ku li Bakurê Sûriye û li Rojavayê Kurdistanê koridora aştiye yani herêmeka ewle ya jî navçeya aram ava bike bi çendîn nava jî tê navkirin li ser vê jî guftgo tê kirin bi şandeya Amerîkî re piştê ku hefteya borî James Jeffrey nûnerê taybetiyê Sûriyê bo Amerîkayê hatibû Tirkiye lêberê li ser vê babetê derbarê navçeya aramda tu lihevkirineke tu rêkeftineke pêk nehatbû piştê vê jî biryar hatibû girtin ku şandeya Amerîkî ya leşkerî bê Tirkiye û li Wezareta Bergiriya Tirkiye li gel rayedarên Tirkiye hevdîtinan pêk bîne li ser vê mijarê. Tê gotin ku şandeya leşkeriya Amerîkî bi xwe re du planan du pêşniyazan anî yek ji wan ev e ku li herêma ewle bi qasî 9 mîlan yanî 14-15 kilometre kurayiya wî heve biçin nav û her wiha dirêjahiya navçeya aram jî herêma ewle jî bi qasî 140 kilometre bi û her wiha plana duyem jî ev e ku pêşniyaza duyem jî tê gotin ku şandeya Amerîkî vê yekê pêşniyazî Enqereyê dike rayedarên berpirsên Tirk dike ku ev jî ev e ku li herêma ewle wê hêzên YPG şervanên Kurd nemînin û her wiha ji bo ewlehiya van deran jî wê asayişeke hevpar hêzeke hevpariya Tirk û Amerîkî pêk were wek ku min bicê çawa ku di çarê hezîrana 2018 da rêketineke di navbera Tirkiye û Amerîkayê de pêk hatibû li ser min bicê û her wiha asayişa hevpar jî ji Tirk û Amerîkî pêk hatibû wek vê pêşniyazê li Tirkiye dikin lêberê tê gotin ku Tirkiye vê yekê qebûl nakir. Tirkiye dibêje em bi qasî 40 kilometre kurayî dixwazin ku herêma ewle bê avakin û her wiha hemû xet û sînorê Bakurê Sûriye û her wiha Rojavayê Kurdistanê ku teqabilê 461 kilometre dike ewlehiya wî pêk were û Tirkiye bi xwe jî serkêşiya vê herêma ewle bike. Tirkiye vê yekê dixwaze lê belê tê jî guftûgo û muzakere wekî ku me got berdewam dike tê gotin ku pisporên Tirkiye dibêjin wê ji van civîn û hevdîtinan tu encameke berbiçav dernekeve lewra tê gotin ku muzakere û guftûgo wê gelekî berdewam bike hêj ev destpêkekî ye lewra her du alî dixwazin ku hevdûn qane bikin li aliyê din jî berdevkê Pentagonê do daxuyaniyeke dabû hevpeyvîneke dabû kanaleke televizyonê û gotibû ku nabe ku Tirkiye bi yek alî pêngavan bavêje li Bakurê Sûriyê heker Tirkiye bi serê xwe pêngavan bavêje ew ê berjewendiyên her du aliyan müttefiqiya her du aliyan wê bikeve xetereyê ev jî hêşkariyeke bo Tirkiye bû beriya çend rojan lewra Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihand ger ew Amerîka li hev nekin ew ê li Bakurê Sûriyê herêmeke ewle bi serê xwe ava bikin û her wiha ew ê operasyoneke leşkerî jî bibin ser Rojhilatê Çemê Feratê û Rojavayê Kurdistanê ji loma jî di vê çarçoveyê de adila ev demekî dirêj bi rastî ji cotmeha salekçûyî heta niha Tirkiye gelek amadeyiyên leşkerî ji bo operasyona ser Rojhilatê Çemê Feratê dike gelek sewqiyat leşkerî xwe sewq dike gelek Cebelxane wesayîtên zirxkirî sewqê ser sînor dike û tê gotin ku di dîroka Komara Tirkiye de tu carî Tirkiye qasa amadeyiyeke serbazî leşkerî pêk neanî bû wekî ku me got beriya saetekî dest pê kir civîn adila heke zanyariyeke bikeve berdestê me em ê ji bo bîner û bîserên Kurdistan Biçarê kêlî bi kêlî ragihînin. Gelek spas bo hevkarê me Umer Sonmez ji Enqereyê dizgelme de wî. Spas.